Mihemed şeva te xweş be ez dixwazim atmosfera li bajarê Kobanê nas bikim van kêliyan de xelkê Kobanê her çendî di nava xemgîniyekê de jî lê bi çi rengî Newroza 2025 an pêşwazî dikin? Bela bûn şev baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan her wiha Newroza sala 2025 li te û temaşevanan jî pîroz be. Bi rastî em niha li şehîdliga Şehîd Dicle ne ku di van kîlan de niha gelê Kobanî hêdî hêdî berê xwe dide goristana Şehîd Dicle ku dest bi çalakiya Pêxistina mûman û bîranîna şehîdan û pîrozkirina cejna Newrozê bi şehîdan re li vê derê derbas bikin. Ji xwe hejmara mezin ya gel ji wê bi meşa ku ji aliyê Tevgera Ciwanên Şoreşger ve hatiye rêxistinkirin ku di van kîliyan de wê dest bi meşekê meşaleyan bibe, bi meşê wê berî xwe bidin şehîdligê û piştî gihîştina meşê wê li vê derê dest bi pêxistina mûman li ser gora şehîdan wê were pêxistin. Bi rastî wekû te jî behs kir yanî gelê Kobanê wekû kantora Firatê jî ku bi bûyerekî bi êş bûyerekî bi xemgîn cejna Newrozê pêşwazî kirin ku di demekî êdî amadekarî dihatin kirin ku şahî werin destpêkirin ji bo pêşwazîkirina cejna Newrozê wekû her sal ku li her xeteke gundan yên bajarê Kobanî ku şahî têne lidarxistin lê di encama êrîş û hovîtiya dagirkeriya Tirk ku Malbatekî ku deh kes ji malbatekê şehîd bûn di navberî gundê Komçîwê Berxbotanê ku ev şahî bi giştî hatin rawestandin ku wê şahî li bajarê Şêranê heba bajarê Çelebiyê wê heba ku li navçeya Qinê wê heba her wiha ji alî Tevgerê Ciwanên Şoreşger ve ku wê di nava bajarê Kobanê de wê şahî bihatana li darxistin ji bo pêşwazîkirina cejna Newrozê lê ji ber vê bûyera ku hatiye çêkirin derheqî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi taybet li Kobanê derheqî malbatekê de ku di encama hovîtiya dagirkeriya Tirk de malbatekî sax hate şehîdxistin de ku tenê yek zarokeke neh salî bi navê Narîn li şûna wê malbatê ma ku ew jî hîn birîndar e hîn di nexweşxaneyê de ye ev şahî û ev çalakî hatin rawestandin lê dîsa îro wekû bajarê Kobanê ku dewleta Tirk a dagirker bi van êrîşên xwe bi van hovîtiyên xwe nikare roja me tarî bike ku dîsa agirê Newrozê tê pêxistin. Niha wekû bajarê Kobanê ku li qadên sereke piştî Çalakî ku li vê derê li Şehîdliga Şehîd Dicle bi dawî bibe mûm pên werin pêxistin. Piştî vê wê êdî derbasî qadên sereke yên bajarê Kobanê bibin wekû qada Jina Azad, qada Aşîtiyê û her wekî din di nava taxên bajarê Kobanê de ku wê agirê Newrozê were pêxistin, were geşkirin. Ji xwe ji alî gel de niha ve di nava taxên bajar de agir hene lê wekû bi girseyî wê di qadên sereke yê bajar de wê agir were pêxistin. Her wiha li ser tepê Miştenûr jî ku her sal li wê derê agirê Newrozê tê geşkirin ku ew jî tepeyekî ku li ser bajarê Tirkiyê jî ji alî Bakurê Kurdistanê jî tê xuyakirin. Agirê Newrozê li wê derê tê geşkirin. Ji xwe wekû bernama Newrozê jî siba ku di saet dehan de li Kaşê Miştenûr li wê derê wê bernameya Newrozê ya bajarê Kobanê li wê derê wê dest bi bernameya xwe bike bi dirêjahiya çar saetan li wê derê bi bernameyekî bernameyên hunerî û her wiha ku axaftin wê hebin li wê derê wê dest pê bike. Yani bi giştî atmosfera heyî ku taybet di vê şeva Newrozê de em dikarin bi vî awayî bare parve bikin. Belê, nûçeganê me Mihemed Mistefa li Kobanê li gel me amade bû. Gelek gelek spasiya we dikim. Newroza we pîroz be. Me dixwest ku hîn zêdetir çalakiyên hatibane kirin lê mixabin ev di nava xemgîniyekê de hate pîroz.